Amed. Navê min Nazê ji Dugurê hatime. Ez vê îdê serî de her însanekî vê îdê çê bike ez vê îdê lî pîrozî dikim taybet xelkê me Şingalê vê îdê pîrozî dikin û vê îdê li dayikê şehîdê xwe jî pîrozî dikin. Em îvara îdê tên ser gorê şehîdê xwe mûmkavî têxin û îda dayikê xwe pîrozî dikin têne vê şehîdlekê. Û her her mesel îdeka me hat wekaf çanda me yanî her îvarê îda em çina weka me ser gorê şehîda rast em çin bes weka sibehê îdê em çine ser tirbên miriyê xwe jî. Hûn xêrê ser tirbê miriyê xwe bela dikin û pişt re me îdê xwe jî çê dikin li malê û çine îdê diya ku do û min dixwazin her însanek kî însanê li vê Şingalê de bê vê îdê weka weka biratî lêk pîrozî bike em wisa hesab dikin vê îdê ji ber ku ev îda giştiye am xelkê hemû kê û ev îd weka îda heciya îda mezina em dixwazin ji Xwedê ev îd tifaqekê li nêv Êzidiya hemû ka bike û me lê kom bike û em dixwazin xelkê me yê Kurdistanê jî bi saxî û silametî bê îdê dixwe li Şingalê çê bike. Ehleb rastî min gelekê pî kêfxweş dibin heka xelkê me van îda çê bike û lê kom bibê min rastî min gelekê pî kêfxweş in. Îda hemû ka kêfxweş in. Rasta min têne ser ser gorê de şehîdê xwe rasta min bi şehîdê xwe bitîşin jî bes em şehîdê xwe de ser bilind jî kin bi rastî. û em ji dayikê şehîda re dibîjin em pamdî min dibîjin şehîd namirin. Em ji dayikê şehîda re dibîjin şehîd ên me hemû kayne ne besê dayikê şehîda tenê ne. Şehîdên me hemû kayne. Şehîdê li ber vê axê de bête şehîdkirin bi rastî ser bilindiye ji malbatê şehîda jî re tiştekî ser bilindiye. Û weka em vê îdê dibînin tiştekî gelekî pîroz û tiştekî gelekî xweş. Em dubare vê îdê li xelkê xwe Êzidî hemû ke pîrozî û em dengê xwe digehîna dayik û xwîşkê xwe û birayê xwe di Kurdistanê li ser ax û axa xwe vegerîn besa îhane û dext û zorî besa bi ser Êzidiyên me de bê. Û tiştekî dî jî karim bîjim em ji Xwedê dixwazin êsîrên me jî dayik û xwîşkên me jî destê kafira xelas. Xêr hatina we dikim û xêr hatina van hemû mîhvana dikim û ji îda şehîda hemû pîroz dikim. Sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazim û jim Xwedê û Tawisî Melek cê wan bike bihuşt. Rastî em tên em weke çawa dibêjim dilekî şikestî bi dilekî ew em têne vêrê bes weke ew jî em kêfxweş in jî. Em şehîdên xwe em serbilind in jî. Em vê îdê li malbatê şehîda jî pîroz dikin. Em li miletê xwe yê Êzidî pîroz dikin. Her çar parçeyên Kurdistanê pîroz dikin. Bi rastî îdeke ev îda mezin e em gelekê pîr kêfxweş in. Heke em îro karibin bêne vê derê şehîdlekê ser şehîdê xwe. Em gelekê kêfxweş in û pîtîşin jî bi rastî. Gelek eqîd û qehreman ji nêv me çûn. Gelek xweşmêr û eqîd ji nêv me çûn. Bes em gelekê serbilind in jî bi şehîdê xwe. Ne bi şehîda bê em nagihine azadiyê jî. Ne bi şehîda bê em nagihine xweseriyê jî. Em tiştekî bi dest xwe ve nayînin heke em bedêlê giran jî nedin. Rastî cejna cejneke gelekê xweş e û îda mezin e. Em li miletê xwe pîrozî dikin. Em li xelkê xwe yê Rojava pîrozî dikin. Em berxwedana xelkê Rojava jî ew jî weka eweka mezin bi ser wan jî dihat em berxwedana wan jî pîrozî dikin û vê îdê em dîsa li wan pîrozî dikin û li hemû malbatê xwe şehîda û li her çar parçeyê Kurdistanê li Êzîdxanê xelkê derve xelkê derketî derveyî welat li her çar parçeyê Kurdistanê em hemûyê pîrozî dikin û em kêfxweş in rastî heka em li cekî xwe em bigihine yek em li bayek rûnîn. Em êşa xwe jêk re bêjin, em gelekê kêfxweş in. Dîsa ez xêr hatina we dikim, dîsa îdê li we jî pîrozî dikim û li miletê xwe hemûkê, li dayikê xwe, li malbatê şehîda, sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazim. Bi rastî ev çawa em dibêjin em miletê Êzidî em weke ev agir û rojê em diperistin. Wextê em hatine ser şehîdê xwe em mûma pîtêxin weke tiştekî pîroz e agir li ba me. Çawa roj û heyv li ba me pîroz e, agir jî li ba me pîroz e. Tiştekî herî pîroz e li ba me. Îro em hatîne ser şehîdê xwe me mûm pê xistîne. Em dîsa dibêjin Xwedê cihê van şehîda bike bihişt û hezar rehma Xwedê ji rehma xwe li van şehîda bike û ez xêr hatina we dikim dîsa ser çava.